79 sal derbas bûn li ser darvekirina Qazî Muhemed, pêşengê ku bi wêrekî Komara Kurdistanê ava kir û bo deng û hêviya tevahiya gelê Kurd. Ew ne tenê serokek bû, ew sembolek bû ji bo azadî, ji bo rûmet û ji bo hebûna gelê Kurd. Roja îro li cihê ku ew li sêdarê hate dayîn pirsek hîn jî li ber me hemûyan rawestiyaye, gelo em ê rêya wî bi dawî bikin an jî em ê dewam bikin? Îro di şert û mercên ku Îran di nava krîzeke mezin a giran de ye ku û derfetên nû derdikevin pêş de, mîrata Qazî Mihemed ji me re dibêje ku bê yekitî hevahengî serkeftin ne pêkan e. Dîrok careke din derî li Kurdan vedike. Gelo em amade ne ku vê carê bersiva rast bidin ka em ji dîrokê çi dersan hîn dibin û gelo ev mîrate çawa dikare rêya têkoşîna îroyîn bêtir xurttir bike? Belê bînerên hêja em ê îşev bi taybetî darvekirina pêşengê Kurd, lîderê Kurd Qazî Mihemed û hevalên wî û pêve girêdayî dersên ku divê jê werin derxistin Komara Kurdistanê ya Mihabatê û heta roja îro ji hevgirtina gelê Kurd em ê bi awayeke berfirehî bi mêvaneke xwe hêja re nîqaş û guftogo bikin lê ew jî piştî vê navberê.